Êvar baş bînerên hêja û xweştivînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan xweşhalîn careka dî em geştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina barnameya Êvara Badînan. Wek hûn dizanin barname rojanên tête pêşkêşkirin radin mêvan da kisanek yan çend kes kê li vêrê giftûyek bête çi ew giftûgoya ya girêdayî bi rojê be yan jî girêdayî bi zanîn û zanyarî mêvanê me ya rojê bo bi ter xizmetkirina heweyên berêz rabûyîne mêvandarî Mamostayê zor hêja Mamosta Hecî Rêkanî endamê Civata Niştîmanî ya Bizav Goran. Babetê me yê evrûke aneya Xwedê dê girêdin bi wê çend e rêkeftina di navbeyna Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê û Bizav Giringiya vê rêkê çi bû? Giringiya vê rêkeftinê bo yê Herêma Kurdistanê çi ye? Bo çî tirsa vê rêkeftinê ji layê hindek hêz û siyasî yê Herêma Kurdistanê ve? Ev rêkeftin dê çend hête cêbicêkirin li ser erdî û hemî xalên vê rêkeftinê bikevne ber dest xelkê û xelkek mî ew bîtin ku îstîfade ji vê rêkeftinê hête wek ku tête gotin. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va ane ya Xwedê evrûke dê digel mamostayê hêja hêne giftûgûkirin. Hîn ca jî şên rêya wan ji mavên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me varet babetî pisyare hewe hebît dê gehîte mamostayê. Mamosta destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera xwe evrû. Zor spas êvarê ha baş bît. Baş e. Mamostayê min her destpêk bête me behsê Giringiya rêkeftinê ketin ewa di nav Yeketiya Niştîmaniya Kurdistan û Bizava Goran bawerê me bi hey û nîva bû. Ev rêkeftine hatiye îmza bi amadebûna Mam Celal û Kak Şîrwan Mistefa. Ev tine giringiya wê çi daye? Belê spas bi hewe. Bi rastî hête zanîn tê pêş 2006 Belê. Rêkeftina wî rêkeftineka giştgî ya giring di navbera Bizava Goran, Yeketî Niştîmanî Kurdan hate borkirin. Guman tê de nîne ke benyatê vê rêkeftinê vedigerîtin bo ew rûniştina hinê wa depan hat kirin di navbera berêz Kak Nûşêrwan Mistefa wekû rêkxerê giştî yê Bizava Goran û her wisa gel navê Mam Celalî wê kombûnê de şeberê niyat bû Komeka têgihiştina û xalên giringên niştîmanî stratejî hatine behskirin û rêkeftin ser hat kirin û xweşbextane wek ku min gotî li hevî 5 beramberî hemî çavkêt mîdyayê, televîzyonê her du serkirdayekêt her du hizban beramberî û bi amadebûna cemahîrekê mezin amadebûna çend konsulekên yê biyanî, çend mêvanên biyanî, siyasetmedar û mîdyakar û û berpirs û senter û rêkxirawên civakên medenî her yê yê mehelî her jî yê nîvdewletî. Girîngiya vê rêkeftinê bêguman tekîd e li ser çareserkirina wan hemî wan pirsgirêkê tenê, wan qeyranê tenê, ev ê di Herêma Kurdistanê ve girtî kemaweyeke xelkê Kurdistanê, civakê Herêma Kurdistanê bi şêwekî giştî tê de dinalin. Hem di barê hikûmranî û şêwazê rêvebirina Herêma Kurdistanê ji layê siyasî û desthilatdarî ve û hem jî ji layê aborî ve û hem jî ji layê civakî û xebata medenî û îdarî û heta dîmahîkê. Ev ne ew xalê tenê ez şêm bêjim wekû kurtî, wekû girîngî ya dîtir amaje pê bête dan. Ev şadeyî û îzbatiya hemî wan siyasetmedarê tenê, wan kesanê tenê di bispûr di barê siyasî de û di barê îdaredana hikûmî û desthilatdarî de hemî tekezî ser wê çendî dikin, hemî kûk in ser wê çendê ku ev rêkeftine dê rêgexweşkirek rêgexweşkirinek bîtin, bernameyek bîtin, projeyekî yê giştgîr bîtin bo rêxistina nav mala Kurdî û êkrêziya nav mala Kurdî ku Herêma Kurdistanê mayeke tê de dinarîtin. Zor baş e. Mamosta cenabê te behsê hindê kir ku li sala 2012 ev rêkeftin li Debaşan bêjîn binaxeyê wê hat bo dana ji layê van her du serkirdan ve. Bo çî gîro bû 2012 heta 2016 wext e, dem e yanî. Bo gîro bû û madem her du serkirdeyên Hizba li defê kom bûne, giftûgo hatiye kirin, binaxe hate danan, bo çî ew binaxe direng hate avakirin? Ev xwe gîrobûna wê bera pitir ji layê fennî ve hat ya gîro bû ya texîr bû. Ji ber wan pêşhat û gorankariyê tenê siyasî li ser Herêma Kurdistanê ya texîr bû. Ez çêm bêjime te ji layê hindek hukarê dîtir jî teyê kesûkî bûn meselen keftina Mam Celalî wekû nexweş. Ev e êkî ji hokara bû. Dîsan hindek pêşhatê dîtir hatine pêş nexwazyar bûne egerê wê çendê ku ev rêkeftin bête morkirin. Bes ev e hemî delîl nînin ke rêkeftin habû paş guh ê xistin. Nexêr belku berdewam hevalê me wekû serkirdayetiya Bizava Goran lijneyek hatibû terxankirin ji layê Civata Niştîmanî ve ku ew lijna henê digel serkirdayetiya Yekêtî Niştîmanî Kurdistan kor û kombûnê dixwe dûqolî dûr ji çavkê kamîrê, dûr ji medyayê, dûr ji pêş çavê xelkî ew kombûnê tenê bêne kirin û têr û teselî minaqişa hemî tiştekî hatiye kirin. Xweşbextana dîmahîkê geşte wî astî ku li hevdeyî 5 ev rêkeftin bête morkirin û keş û hewayekê yanî elenî pêş çavê hemî dam û dezgayan de û hemî cîhanê hate morkirin. Heta vê gavê yanî şên bêjim pêngavê here paşê tavêtiya û rêkeftina henê wek. Zor can. Mamosta cenabê te behsî hindî dikete ev vê van çend pisyare de ku ev rêkeftine karê ser hatiye kirin. Destpêka em bijîn rûniştina debaşan hatiye encamdan û heta ku roja hatiye îmzakirin. Xelk bêjîtin ku ev rêkeftine tenê hingî hatiye îmzakirin û kar bo hatiye kirin. Dema cenabê Newşîrwan Mistefa bû çareseriyê li derveyî welatî vegeriya Herêma Kurdistanê, tenê di maweyê wê heftiyê de yan bila 10 roj bin, kar bo hatiye kirin û hate îmzakirin û hate ragihandin. Delîl jî bo hindê çi tînin? Ku cenabê Newşîrwan Mistefa hîç lêdwanek bû, hîç dezgahekê ragihandinê neda li dema vegeriyanê, tenê gotî çend rojê di bêt de dê me peyameka geleka mezin bo xelkê Herêma Kurdistanê û hemî hêz û layenên siyasî hebît. Ew bû dîmayê berhemê peyamê, rêkeftin bû îmzakirina rêkeftinê. Di wa roja de çêbûye û bo çî lez lê hate kirin û bo çî xelkî ev gomane heye? Nexêr, yanî ev gomane ne cihê xwe de ye û ew gotinê tenê ne cihê xwe de ne rastî. Wekî min îşaret pê dayî, dor 2012 rêkeftina debaşan bi rengekî elenî hatiye kirin, hêlê stratejî, hêlê niştîmanî yê giring navbera cenabê Mam Celal û navbera cenabê Kak Nûşêrwan rêkeftina ser hatiye kirin û berdewam bû. Yani ew dîdarê tenê cuda cuda piştî nexweşkeftina Kak Berêz Mam Celalî ew kombûnê tenê berdewam bûn. Yani kombûnê tenê çendîn carê hatine kirin cuda cuda. Vegeriyana Kak Nûşêrwanî ke çi çi lêdwanek nedaya an ew nedaya ew tişteke pî vegirê daya û ew hind hez lêdwana naketin illeh eger ew lêdwana henê an ew beyannama henê an ew tiştê henê wextekî guncayî de nebîtin û ast negehîte metirsiyekê şinika tête serxetin û tête serxet û helwîstê xwe derbirîtin. Zor can. Mamosta, di ser erdê em bêjîn waqe de yê halî de ev rêkeftine dê çi texîrata, dê çi gorankariya li Herêma Kurdistanê ke çi gorankariyên siyasî bin yên yan yên aborî bin yan her gorankariyeka dî. Tu dibînî dê texîrekê, dê gorankariyekê li Herêma Kurdistanê hebîtin egerê vê rêkeftinê? Bêguman dê gorankariyê te rîşeyê hêne encamdan û dê berev baştir veçîtin. Yani heger hat ew xal û bendê tenê bêne cêbecîkirin. Yani bo numune meselen yekî ji wan xalê tenê ke rêkeftin tekîdê li ser diketin bo numune çarekirina barê aborî ye. Xweşkirina karguzeranî û jiyana mirovî û Herêma Kurdistanê hemû texûçînê dixwe ve. Ev yekî ji wan xalê tenê giring e. Herêma Kurdistanê ji mêjê vî barî de dinalîtin. Jêrxana aborî me nîne. Tekezê ser wê çendê diketin rêkeftin ke şefafiyet hebîtin di aborî Kurdistanê de, di budca Kurdistanê de, dahatê neftê Kurdistanê de. Ev ji layê aborî ve. Her wesa ji layê xizmetguzarî ve xizmet bêne kirin bo numune rêgeban bêne durustkirin, misteşfa, medrese bêne pêşkêşkirin û bêne kevne xizmeta xelkî de neweyekî nû bête avakirin û bête durustkirin. Ji layê leşkerî ve û hêza navxweyî ve yanî tekezê ser wê çendê diketin rêkeftin ke. Leşkerek bête pêkîdan, leşkerekî damezraweyî bîtin, lê pîşeyî bîtin û baştirîn çek bête pirçekkirin û bername û erkê pêşmergê parastî bîtin û desthilata wî û mafê wî yê parastî bîtin û şilayê dîtir ve meselen hêza navxweyî, hêza navxweyî ser esasekî qanûnî, ser esasekî destûrî yê perlemanî ku damezraweyî bîtin û ser hîç layenekê ve nebin yanî hem hêza pêşmergeyî û hem hêza navxweyî ser hikûmetê ve bin û ne ser hizbekê ve bin û bê destêwerdanê di hizbê. Xala dîtir gelek giring yanî em vê gavê tekîdê an layenekî behsê îstîftayê diketin û rapirsiyê diketin û dewletbûnê û serxwebûnê diketin yanî yekî ji wan xalê tenê giring em ê dibêjîn dewletbûn merc û binemayê di xwe yê di serekiyê de heye. Sexamgîriya Emnî me nîne, aşteweyiya siyasî me nîne, civakê şîrazî yê têkçûyî. Ev hemî nexşerêgeyê ku hatine dîtin û çareseriyê ku hatine vedîtin di nav rêkeftinê de. Eger duristayî rêkeftin kevîte di qada cêbecêkirinê de min guman tê de nîne ke 180 derece Herêma Kurdistanê û rewşa Herêma Kurdistanê di barê aborî de, di barê siyasî de, yê civakî de, yê xebata medenî de, yê mîdyayî de, yê raya derbirîna raya azad a derbirînê û fikrî û rewşenbîrî û heta dîmohekê de yê 180 derece hête guherîn. Zor can, mamosta cenabê te behsê hindî diket ku ev rêkeftine tiştekî gelekî baş bû. Beramber jî hizir heye ku ev rêkeftine tiştekî gelekî xerab bû. Bo wekî dê duberekî êxte di nav mala kurdî de, dê senûra jinî li nava herêma Kurdistanê danît, dê re'ya hevdij zor bi hêz kevîtin, taybet bo em bêjîn ewa cenabê te gotî ku dewlet bûne. Tu dibînî bo çî ev layene wisa hizir dikin ku ev rêkeftine dijî hemî xalên lêknêzîkbûna xelkê herêma Kurdistanê û layenên siyasî ye. Nizanim yanî bo çi dê hevdijiya xal û bendê te vê rêkeftinê kin. Çunke ew xal û bendê tenê hemî tekezê û tekîdê li ser wê çendê dikin ku seqamgîriyek, aştewayiyeka siyasî ya aborî ya civakî li Kurdistanê berqerar bîtin. Ji bilî wê çendê rêkeftin dijî her du hizb, her du hizb pabend in ser wê çendê ke Asewarê du îdareyê nemînin. Tekîd li ser yek îdareyeka bi hêz ketin û bi rengekê damezraweyî bihête pêkînan. Hikûmetek bîtin, hikûmeteka bi hêz bîtin ya damezraweyî bîtin li dîf îstihqaqê întîxabî. We her wesa her du la pabend in ser wê çendê ke şerê birakujiyê bête tecrîmkirin, bête tehrîmkirin. Di navbera her hêz û layaneka siyasî ya kurdî de bîtin. Ev ji xalê giring in rast e yanî bûşî dê dê dijî wê rast in. Ew du îdareya henê eva Kurdistan tê de derbazî wekû Herêma Kurdistanê em hemî zanin yanî em hemî tê de dinalîn. Em wekû bizava goran li 2009 êk ji xalê here giring êk ji hokarê here giring me tekîl ser kirî û em cuda bûn meselen ji Yekêtiya Nîştimanî Kurdistanî ke zûrbeya goran meselen kadro û endamê tê Yekêtiya Nîştimanî Kurdistanî bûn. Yek ji xalê tenê me tekîd li ser vê çendê kir ku yek îdareyî bihête dirustkirin. Asewarê du îdareyê nemînin. Ew pirdê û dûgele nemînîtin ev asewarê tenê. Îca nizanim yanî xal çi xal tê de nînin yanî ke Dijî layenekê siyasî bîtin, dijî kesekê mueyen bîtin li Herêma Kurdistanê, belku em digel wê çendê ne aştewayiyeka siyasî, berqerarbûnek dirust bîtin, wekû birayê êk hikûmetek bête pêkînan, perleman kara bîtin ke bîte ser sikkey nûnerê şer'î ye yê Herêma Kurdistanê, hevwelatiyê hilbijartî, abûr bête rêkxistin, şefafiyet di budceyê de hebîtin, di dahatê Neftê de hebîtin. Ev hemî xalê tenê ne. Zor çend. Yê giring yanî hemî jî di berjewendiya hawlatî de ne. Hîç di berjewendiya Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan û Bizava Goran de nîne. Yanî ev jî yekem rêkeftin e. Rêkeftin rêkeftin ku li ne ser esasekê poste û pûl û pare û dabeşkirina dabeşkirina dahatê herêmî. Hemî di berjewendiya xelkê Kurdistanê ye, hemî jî pêşxemeta pêxemeta wê çendê ye ku Me herêmeka bi hêz hebîtin, me hikûmeteka bi hêz hebîtin, me parlemanekî. Yê şer'î hebîtin, yê parastî hebîtin, me qezayek û ser yasayeka serwer hebîtin, may têkirin û destêwerdanê hîç hizbekî hîç lanekî tê da nebû. Zor şin. Mamosta divê peywendî wergirîn vegerine ve timamî. Elo kak xêr hat êvar baş. Kak Bilbil êvara jî baş dîtin. Baştir ser serên bira fermo. Gelek spas xêratina mêvanê te hêja jî dikem. Memnûnê te me. Gelek spas. Carê bi rastî bila ev partiyên siyasîn Herêma Kurdistanê ta mirinê dua bo xelkê Kurdistanê bikin. Ji ber ku evan hizba Kurdistan berev rêyeka geleka berze ve bir û heta nûke jî xelkê Kurdistanê her yek gel van hizba xelkekî xoragir e û xelkekî bênfire ye. Bi rastî xelkê wisa çi daletê dînî ne bi rastî. Ev rûke hezaraha qeyrana rûke li Kurdistanê lê xelkê me heta nûke yê xwe ser pê xwe girtî her yek çaverêy rêkeftineka ku dengî yê çaverêy çareserkirina van qeyranan. Çend pirseka bo mamostayê mêvanê te. Pirsyara yekê, li cihê goran rêkeftinekê gel êketiyê biketin. Aya bo kî destpêkê xwe li partî aş nedikir? Yanî Kurdistan pêdî rêkeftineka ku dengî ye, pêdî rêkeftineka îcmaî ye evrûke. Evrûke eger hat û hizbet Kurdistanê hemî êk bin, bi vî rengî bi xwe ku rêkeftin hema ya di navbera wan de bi xwe heye. Bê ku evrûke ji hindek layanê dî ya sil bîtin heta rêkeftinê gel kesekî dî biketin. Dîsan pirsa duyê, bo kî layanên hinek layanên siyasî ji rêkeftinê tirsin? Aya ev rêkeftin e ji bo ji nav birina van hizba ye yan jî meremeka dî pê heye? Dîsan kak Bilbil bibore hinek pirsiyarên dî rasta bikim. Cehfer Êmînkî peyvdarê Partî Demokratî Kurdistan dibêjîtin, Rêkeftina di navbera Yekêtî û Goran tenê nav maye. Yanî weko kirdar ev rêkeftin nemiriye. Weko rêkeftina navbeyna Yekêtî û Goran yan rêkeftina di navbeyna Partî Demokratî Kurdistan û Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê tu behsê wê yî? Ne, rêkeftina di navbera Yeketî û Goran de. Biştî tenê nav ma. Hatiye îmzakirin, ti kirdar nekîne heta nûke. Belê. Dîsan aya bê bêjin bêy perleman, eger hat û Kurdistan ya bê perleman bîtin, olayî kak Bilbila ser dibêjim jî eger min zanîba dê dergehê perlemanî ne heyva girtî bîtin, em neçûme dengdanê. Bo kî ev layenên siyasî vê perlemanî nehilweşîne, eger hat û perlemanî kara nebîtin. Aya bê perleman welatê dê çê serbixwe ya xwe bûna ragihînîtin dê herême şit rîfrandûmê ketin dubare rêz û silav bo mêvanê ve bimînin şad û bextewar. Memnûnê te me zor zor spas bo te. Belê. Mamosta pisyarên kak Xêrhadî heqet têr û tesel bûn û li dîf êk jî bûn. Bêjtin xelk heta kengî dê çaverê rêkeftin û rêkeftin û rêkeftinê bîtin. Boçî bi zava goran neradbî kodengiyekê çêketin û xwe li hemiya nêzîket boçî xwe evrûke hindek li xwe kirine dujmin li hindeka dîr bû li hindeka nêzîktir lê bû. Bêjtin êk boçî ev rêkeftine boçî. Ew pisyara yekê wazih nebû Belê. tênegeştim. Pisyara yekê ew bû ku dibêjtin boçî bi zava goran dê rabîtin hindek al xwe kete dost hindek al xwe kete dujmin yanî boçî rêkeftinek nedikir ku ya binke firawan bû em bêjin wekû nimûne hikûmeta Herêma Kurdistanê ku li demê hatiye danan me gotî hikûmeteka binke firawan dê çar salêd aramî hebin, çar salêd xweşî hebin, çar salêd wekheviyê û edaletê dê hebin. Ev hemî pisyarên wî ne yanî bêjtin boçî hindek layan ji rêkeftinê ditirsin. Her wesa behsê êk ji serkirdeyên partekê dike dibêjtin bêjîtin tinê ev rêkeftine bo hindê bû ku navek hebî tinê nav e hîç xalek di vê rêkeftinê de Nahête cêbicêkirin tenê ev e nav e. Di heman dem de bîştin ev rêkeftine dê çend weketin yan perlemanekî kare hebît yan perlemanekî dest ji kar ve kêşayî hebîtin û perlemanekî helweşayî hebîtin. Belê, zor spas bo te û zor spas bo hevalê me kak Xêrhatî ke ev pisyare kirîn. Bi rastî bizava Goran her 2009 demê ku hate hatî û xwe îlan kirî wekû hizbeka siyasî û Kevket qada meydanê de projeyek me helda ew jî projeyê çaksaziyê bû. Ew proje henê çaksaziyê bû ser rûyayekê û bîr û boçûnekê û ser bernameyekê têr û tesel hatibû avakirin ke hikûmranî li 2001 û şêmê ji me te heta vê gavê jî ne bi rengekê saxlem û tendurist bi rê ve çûye. Ji ber hindê bi zava kûran proje tereh kirin. Yekî ji wan yekî meselen yekî ji xalê wî projeyê henê meselen çaksazî di barê siyasî de, çaksazî di barê aborî de, çaksozî di barê îdarî de, çaksazî di barê kert û guzarî û heta dîmahîkê de. Ev ye bê ke em nerazî bûn ew kewdanê henê, ew şêwazê îdaredanê û yê birêvebirina ya Herêma Kurdistanê me dijatiya kesê nekiriye belku layanê dîtir dijatiya me kiriye. Çenke ew proje tenê. Ew bername henê dijî berjewendî te bûn yê hizbî dijî berjewendî te wan ê kesî bûn. Ewana xwe dana wekû wekû dujminek an jî wekû layenek an jî wekû. Hev dijek. Her hev dijek dijî her projê me wekû bizava goran hem jî wekû rêkxiraweka siyasî ya cemahîrî ku şinî keft bîte ser pêya û ya xebatê diket xebateka medenî bê çek. Layenê henê bû yanî ne em wekû goran bû me me dujmin bi xwe çêkirîn. Ev ê beramberî me ew helametê henê ew dijminkarê henê kire serê xwe de niyete niyeteka ne ya ne tendurist ne ya saxlem her serê xwe de her dilê xwe de dev xwe de peyda kir ev ê jî bîte kêşa wî rastî ne bîte kêşa me wekû bizava Quran em wekû hizbeke siyasî belê. Ev rêkeftinê dê çend weketin dê çend şêtin ku hem heman dem de nav mala kurdî lêk nêzîk bîtin û me perlemanekî aktîv hebîtin ku ew perlemane biryarê li ser referandûm yan dewletekê bide ya Kurdistanê. Belê, axir êkî jî xalê tenê di giring ke rêkeftin tekîd li ser wê çendê diketin ke her du hizb wekû Êketî û wekû Bizava Goran tekîdê li ser wê çendê dikin ku hin layenê dîtir jî bêne digel vê rakendinê. Yanî ev wekû cewabek jî wekû bersivek jî bo kak Xêrhatî. Me em daxwaz kin, rêkeftin daxwaz ketin, xalê di rêkeftinê daxwaz kin layenê dîtir jî bêtin, ew partî bila bêtin. Hizbê dîtir, her layenekî dîtir hizbeke kurdî bîtin li başûrê Kurdistanê bila bihêtin û hevalbend bîtin digel bizava Kuran û Yeketî Nîştîmanî Kurdistan. Zor caran. Bes mamosta vê. Dîsa tekîdeka dîtir tête kirin yanî ya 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 rêkeftinê ke perleman kara bîtin. Em jî digel wê çendê dayne ku çênedibû yanî dezgayekî yê şer'î, dezgayekî yê muesesatî, dezgayek bîtin ku bêjinî perleman Ta ke nûnerê xelkê Kurdistanê bîtin û ew xêr hat û min û te em çûn bi dengê xwe dayê ku xelkek wê re bîte nûnerê me û berevanî ji me biketin, destûrekê bidanin, reqîb bin ser şêwazê îdaredana vê herêmê. Min jî ew ew umniyeta heye wekû bizava goran te jî yo heye, ew heval xêr xêrhatî jî yo heye. Em jî daxwazê dikeyin û rêkeftin jî tekîdê li ser wê çendê diketin ke giring e perleman kara bîtin. Giring e yanî ew Karasata henê ya çêbû ya 12 ê Oktoberê rêk li serokê perlemanê girtî ku bihête dewama xwe biketin wekû nûnerê vî miletî rêk li wezîrên goran girtî meselen ku wekû wekû dûfrêkkeftineka şefehî digel layenekê dîtir hikûmet hikûmeteka îtîlafî hatiye pêkînan ev e karîse ye yanî mefrûza evê eqliyetê em desta jî bihirdên yanî em hizrê xwe bikeyn Em ê di qonaxeke geleka tesk û nazik de derbas bin yanî nabîtin ew xalê tenê ew şaşê tenê em em bikeyn. Zor baş e. Mamosta em dê vê peywendiyê wergirîn û vegerine be. Kak Ehmed êvar baş. Alo. Alo êvar baş kak Ehmed. Xêratina mêvanî te çi? Zor zor spas bira fermo. Me pisyarek jî hebû zehmet nekî. Kerem ke ser çavên min. Îtîfaqa hatiye kirin navbeyna Yeketî û Goran. Belê. Textekê zemenî heyan hema dê heta hetayê wisa yanî ev nuqatê hatîne nivîsan ka yanî wextek heye bo tenfîza wan jî hema meftuh e. Têgihiştim. Her ev e bû kak Ehmed. Belê. Memnûnê cenabê te me zor spas. Kak Barzan êvar baş. Êvarê te ji baştir kak. Zor zor spas. Dest xweş bo cenabê dest xweş bo te ket hîwayê serkewtinê berdewamî bi we xwazim. Memnûnê te me. Pir bi dil ji helek helek çiya heta parêzgayê Duhokayê silav û rêzman bo ew mêwana xoşewîste te ye. Zor spas. Wekû her dizûtnewê gorana dest xweşî lê dikin hîwayê serkewtinî bo we xwazîn û hîwayê berdewamî jî bo we xwazîn. Zor spas. Min hîç qiseyek min de li ser ya nîye tenanet ew ew ewem heye ke peywendîm kir zor dilma xweş e bam rêkewtina û rêkewtina ji tenanet nîye Yeketî û Partî nîye hîn hemû hizbekan e bilam ege hizbekan e êtir li ser ya xwe nidin li palê xwe êtir biçin bo nav rêkewtina wa bizanim rêkewtineke berelaya û zor bi meftuhiyaş bizûtnewê goran Yeketiya behsî li ser ya kiriwa. Min hîç hîç tirêkim niye qisey li ser bikem onda qise dekem dest xweş bo cenab dest xweş bo mamostayê berêz û hîwayê serkewtin ta bo axivim û ême badînan û be taybet xelkê kelekî zor dilman xweş e bem rêkewtine û hîway serkewtin tan ji bo xwazim. Zor zor spas bo te kak Barzan. Belê mamosta, kak Ehmed dibêjîtin xalên vê rêkeftinê dê kengî hêne cêbicêkirin. Yan em bêjîn demek heye ku ev rêkeftine dibêjîn heta vî hedî û dê dîmohêketî yan jî ev rêkeftine ya vekiriye dê ya berdewam bîtin em bêjîn heta wextekê nediyar yanî çi dem bû diyarkirî nîne. Zor spas bo her du hevala vê pişikdarî kirî. Belê. Sebaret pisyara yekî ya kak Ehmedî efwan bêguman yanî ew rêkeftina nê hatiye Ya hatiye encamdan di navbera her du hizbê tenê ke bi erkê xwe yê niştîmanî û erkê xwe yê exlaqî. Zanî ku giring e rêkeftineka bi vî rengî bihête morkirin navbera her du layane ku bîte berê binyat bo çareserî dermanek bît bo hemî ew êş û nexweşiyê me ev Herêma Kurdistanê vegirtî. Dêwa vekirî bît bê şik yanî û hemî layanekî siyasî bête nav da. Dêwa vekirî bît bê şik heta ku hewl û bizavê cidî bêne kirin ji layê hemî hizb û layanên siyasî ve hemî xemxorê Herêma Kurdistanê ku xal û bendê vê rêkeftinê êk bi êk bêne cêbecîkirin. Çareseriye yanî tena ev rêke ew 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 rêkeftina henê ye çareseriye bo êş û nexweşiyê te me bo qeyranê te henê bo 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 wan hemî nakokî û milmilanê te henê siyasî ev ê di Herêma Kurdistanê vegirtî. Giring e yanî ya vekirî bîtin û giring e hemî layanê siyasî jî beşdar bin vê rêkeftinê. Pêngavek hatiye havêtin mamosta sebaret va xalên ku cenabê te gotî. Çimku vê gavê lijneyeke hevpişka bi zava goran û Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê heye. Ev ê lijna hevpişk çi pêngav havetîne havêtin ku ev xale pê bîne Ekîd, ekîd pêngavê hatîne havêtin. Yanî bo nimûne wekû te kerem kirî serkirdayetiyeke siyasî ya hevpişik hatiye pêkînan ji layê her du hizba ve. Ew lijna hene ya ser ya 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 Hevpişik. ya hevpişik seredana çendîn hizb û layanên siyasî ya dikirî. Yanî dîf melûmatên min seredana nêzîkî 30 hizbên siyasî yê di kurdiyê dikirî. Boçûnên wasî hat çi bûn? Hevdij bûn yan hemî Zorbeya here hevkar zor bûn? zorbeya here zor ê digel hemî xal û bendên di rêkeftinê ne. Belku hindek pişekên mutehefiz bin ê digel yan jî li ser şêwazê yan jî mîkanîzmê cêbecêkirina hindek xala di wan rêkeftina de, di wan maddê tenê de. Ema her sî xalê tenê, efwan her sî hizbê tenê siyasî şên bijme te zorbeya zor digel cewher û gel hemî xal û bendê di rêkeftinê ne. Zor can. Ji layekê dîtir ve te gotî çi kiriye heta vê gavê. Ser astê fraksiyonê yanî wekû mîkanîzma di wê hatiye pêkînan fraksiyonê Parlemanê Bexdayê gelê kom bûn seredana Bexdayê kirî fraksiyona Herêma Kurdistanê Parlemanê Kurdistanê li virê kombûnê di xwe dikirî û encûmenên parêzgeha kombûnê di xwe dikirî û hemî jî araê di xwe û re'yê di xwe û hemiya bîr û boçûnê di xwe û pêşniyarê di xwe û hemiya yê dikirîne xalekê de yê dikirîne lîstekê de yê dikirîne bernameyekê de yê bilind kirî bû Her du serkirdayetiya serkirdayetiya Bizava Goran wekû Civata Niştîmanî û serkirdayetiya Yekêtî Niştîmanî Kurdistan wekû hevalê mekteb siyasî. Belê. Mamosta, ev ê lijna hevpişik seredana wekî cenabê Hidbişît sîh hêz û layenên siyasî yan hizbên Herêma Kurdistanê kiriye. Lê ya herî xelk çaverê ew e ku ev şandê hevpişik seredana Partiya Demokrata Kurdistanê biketin. Kengî dê ev şande yan ev lijne seredana Partiya Demokrata Kurdistanê ketin, em dê bersivê li cenabê te wergirîn piştî vê navbirê. Gel me bin bîneran piştî navbirê em ê digel we ne. Bahîf her dem xweşî û cejn e. Ji bo cejn û helkeftên xweştir, çerez û şirînahî bi tamên baştir tenê li Bahîf bibîne. Bahîf tamtirîn e. Senterê Dîvan bo çandina pirçê. Digel wî sîstemê organîk yê çandina pirçê, Em li Kurdistanê bi taqîgehên taybet û pêşkeftî wê arîşê çareser dikeyn. Dohnê leşê wî kesî de tête cudakirin û berî çandinê bi rêya derziya tête bikarînan. Paşî dê bo wî kesî çandin hête kirin. Heft heta heşt demjimêra ew neştergerî tête kirin. Êk êket înîne derê û êk êket hêne çandin û demê pirç têt di demê du yan sê heftiyan de tête ve. Di şeş heyvan de dê biye xudan pirçeka sirûştî û dê genc bî. Senterê Dîvan bo çandina pirçê Dihok li avahiyê Nexweşxana Dihok ya taybet Nihoma Çarê. Bahîv, berhemên xomalî û cîhanî, reng û cûr bi tam û xweşiyekanî. Baştirîn çerez û şirînahî li Bahîv bibîne, li her dem û cihekî Bahîv baştirîn e. Badînan Sat peywendiyê bi van jimaran bikin. Vegerana ve bo temamî ye. Mamosta, wekî ku me pisyar li cenabê te kirî, ev lijna hatiye çêkirin ji va her du hizba kengî dî seredana Partiya Demokrata Kurdistanê ket, çimku xelk çaverê ye bo yekê ku seredan hebîtin û dema seredan jî hebît ekîd dê pêngava êkê ya lêknêzîkbûna gorapana siyasî ya hemî hêz û layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê bîtin û heman dem de dê mizgîniyeka geleka dilveker û dilxweşker jî bît bo giştî xelkê Herêma Kurdistanê. Belê. Ev xwe lijna siyasî ya hevpişik her di êkem roj de weşîn bêjme te berî hingê de jî şilayê serkirdeyatiya siyasî ya Bizava Goran hindek kadro endamê me yan jî yê Têketî Nîştîmanî Kurdistan tekez li ser wê çendê kirî ku êkem hingav dê ew bîtin ku digel layenê partî jî rûniştinê bikin û Boçî bû dîmahîk hingav yanî vê gavê ya çîte berev dîmahîk? Axir ne, axir ne dîmahîk hingav e. Belku layenê dîtir heta wê gavê amade nîne. Niyaz Pakê xwe diyar kiriniye, diyar nekiriye ku dê pêşwaziya lijna hevpişik ketin. Gîrûderê hindê ne. Eger lijna hevpişka siyasî amade ne, eger ev şev ez muteekkid im yanî em ê bila ziman halê min bîtin, eger ev şev yanî partî ragihenîtin ke amade ye sibehî spêdê pêşwazî lijna hevpişik ketin ez muteekkid im yanî sed bi sed lijna hevpişik sibehî an belku ev şeve zûtirîn wext seredanê biketin. Ev e jî ne ji mewqeekî zeîfiyê ye yanî bi zava goran û nêketî nîştîmanî Kurdistan dê dest pêş xer bin û lê bin wisa jî dê çine pêş. Nexêr belku wekû erkekê nîştîmanî, erkekê exlaqî. Herêma Kurdistanê jî wisa halê Herêma Kurdistanê ev ev pêşhatê siyasî û ev gorankariyê tenê û ev qeyranê tenê ev ê diqol pişt li hawlatî şikandî. Hindî me pê çêbîtin zûtirîn wext me divêtin ev qeyrane bi dîmahî bên. Hemî qeyranê dixwe yanî yê siyasî, yê aborî, yê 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 leşkerî, yê şerê terorê me divêtin yanî bi rengekî gelekî bi rêkûpêk me hikûmetek hebîtin, me leşkerekî bi hêz hebîtin û beramberî terorê bigirîn, beramberî DAIŞ'a bigirîn. Zûtirîn wext yanî em berhevîn û em amadeyî ne me. Me nehêle dîmahîk pêngav û me nehêle dîmahîk hingav ku digel partiyê birîn nexwayê an ne bes mixabin yanî layanê henê heta vê gavê ew îrade henê nebûye ke pêşwazî li jina hevpişik bikin. Zor baş e mamosta em dê vê peywendiyê wergirin vegerine ve timamiyê. Kak Zeredeşt êvar baş. Zor zor spas dengê kak Zeredeştî gelekî kêm e hevalan. Fermo kerem ke bira. Birayê min yanî min va kombîna nazonim. Belê. Eva hezar kombîn va hizbekirin. Belê. Valayê siyasî bê me'ane. Belê. Eva hala ne hala vê gavê ye. Hala 2005 ye. Wextê mam Celal Têrê hêlay û çûya Bexda vê doza hêlay. Belê. Xwedê wekîla jî çend kombîna hizbiyan gel layê siyasî fayda neketin. Belê. Milayê qeyarekê de jî girsê de jî tava dê kombîn bo me çi çare hîka çare ken. Çi tişt mane çi tişt me hemî ji berê ço. Hemî ji berê ço digotin de kombîna zê jî layê Xwedê wekîla dîtine desthilatê vana dîtin. Hiç kombînekê gelekî siyasî neketin. Bes Ev kombîna jî tenha dê yekî çewzê bihî têrê bedra têr dîtin. Ev kombîna qes e. Tê tu biya serê ketî goran kandîdê xwe ew bi nesehê de ew zê behsî neke bi mewzayî bigire. Bes Ya jî kandîdê xwe bi nesehê de beramber partî. Kak Ya wextê Zeredeşt. 2005 4.1 Mam Celal Minaqî Serok Barzanî be Serok Barzanî dengê tê tu bînayî Kak Zeredeşt ez tenê Madem hera pirsyarekê bûyî wela sehebeyî pîroz bî tu tenê pirsyarekê cenabê te bikem Kak Zeredeşt. Kak Zeredeşt te hayş min heye? Çû. Kak Zeredeşt tu nema digel me ez hez kem tu dubare bişî peywendiyê me bikî bo yekê ez pirsiyarê bigihîn me cenabê te. Me Kak Mûsa êvar baş. Elo êvar baş bira. Serçavêd min zor spas. Kak Dozir başî. Se serê min. Xêrat namê van hatîn bira. Memnûnê te me fermo. A me ev tavsiyerekê ji mêvanê we heye rastî babetekî ciwan e. Belê kerem. Eger piçek serê xwe bideyne rêkeftina henî her çend e yanî dibîtin em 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 pêşbîniya hindê dikeyîn ku dê gelek mifageyên te xelkê Kurdistanê. Kurdistanê û inşallah taybet devera Silêmaniyê. Belê. Lê pirsyara li vir ew e berî întixabatên Parlemanê Kurdistanê li jêr dirûşmê çendîn tawana û paldana Yekêtiya Niştimaniya Kurdistanê û Partiya Demokrata Kurdistanê û Dike Goran bi peyva careka jî bin perê Yekêtiya Niştimaniya Kurdistanê û rêkeftinek em bêjin îmza kir. Ayê ev rêkeftina henê madem ku berînê ke we we amaje pendê da ku Yekêtiya Niştimanî Kurdistan û Partî yanî her du pêk ve dizin û gendal in û em bêjin hizbê bina malan e. Aya boçî careka hîn hatine ve bin wî perî eger rast e hîn xemxorî bi miletî bûn û wezîya wî miletî ser bixînin. Ew dirûşme tewe gihandin gihiştine kîrê? Aya ev dirûşme tenê tenê yan nivîsîn bû an dirûşmên ser KNN'ê bûn yan jî dibîtin hindek pêngav bên avêtin piştî vê rêkeftinê û spasê we dikim û Memnûnê te me kak Zeredeş zor zor kak Mûsa zor zor spas bi cenabê te. Mamosta kak Zeredeş tu dibêjî ten kombûn bû çi ne? Diyar bû gelekê yê tore bû ji kombûn û kombûn û kombûn û bê netîce bê encam. Xelk bêzar bû. Kombûn bû çi ne? Bîjtin hîn sat kombûnî dî gelê ku em bawer bike halê me dê her eve bît û xirabtir bîtin. Ne di gelê kom bin û ne qet a Xwedê. Halê me halekî bêserûber e û bes ser berjewendiyê di xwe yê di kombûna dikin ku lêkvekirina hindek tişt e. Ema hîç hêzek nîne ev rûke kombûnek bike egerê wê çendî ku jîn û jiyara xelkekî xweş bît keyfa me pê bît. Belê. Zor spas bo kak Zeredeştî û Xwedê miînê wî bîtin û Xwedê miînê vî miletî bîtin bi rastî. Me wekû bizava Kuran me mulaheza li ser van kombûna hey, zorbûna kombûna û bê encam bû. Ji ber hindê jî me çendîn kombûn baykot kirîne em amade nebûyne. Yanî heta me şîarek heldabû di wextê de û heta vê govê jî em bêjin em kombûnê di pêxemet kombûn bûnê û xwarinê û vexwarinê em encam nadeyn. Heger kombûn pêxemet Çareseriyê nebîtin em wekû bizava goran em narînîn yanî eve bo kak Zeredeştî bila tekîd bîtin ke em jî wekû bizava goran em jî dibêzarîn van kon û kor û kombonê tenê cuda û ser şaşê telefizyonan gelek kine kenî û gelek sohbeta bikin û bixwin û vexwin û hay ji vî miletî nebîtin. Em jî terkîzê û terkîzê ser wê çendî dikeyn û tekîdê jî ser wê çendî dikeyn ke kombûn ne pêxemetî kombûnê bîtin belkû kombûn pêxemetî çareseriya bîtin. Zor baş e. Ev e êk. Ya dîtir ya kak Mûsa Kak Mûsa belê. Behsên dê diketin bêjîtin rêkeftina êketî û goran bû çi bû bêjîtin ê boçî goran çû bin pereyê êketiyê ve û di wî demî de ku goran gelek dirûşmên mezin hebûn taybet di dema hilbijartina de û çêbûna perlemanekî nû yê Herêma Kurdistanê û em bêjîn çêbûna hikûmeteka binkefirawan. Cenabê te çi dibêjîtin? Çûna bin periyê çimku xelk ez ê timamî jî deme bê pisyarê. Xelk dibêjîtin. Eve filmek bû. Di esl û esas de hîç goran nebûye. Tenê eve Yeketî Niştîmanî Kurdistan rabûye bi danana hindek kesa bûyekê ku em bêjîn filmekê çêketin û dîma filmî jî eve bû ku bi zava goran il Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê vegeriyabe. Cenabê te çi bû çûneke hebû va kesa? Spas bo kak Mûsayê ew midaxila wî û min dît bi toreyî jî axaft. Belê. Sebaret Goran çûye bin perê êketî an êketî hatiye bin perê Goran evî çi esl û esas bûnîne. Du hizbîn jêk cudayîne, du hizbîn herêkî ji me ru'ya xwe ye heyî, herêkî ji me bernameyê xwe ye heyî, herêkî ji me bername projê xwe ye heyî. Bes ew qeyranê tenê siyasî evê di Herêma Kurdistanê vegirtî û yekî ji wan e Kak Mûsa bi xwe ye yanî tê de dinalîtin. Wel her du van hizba kiriye ku hindek tenazulata bo êk û du bikin. Û tiştekî gelekî tebîî ye meselen çar birayê têk bin ew kak Mûsa û gel birayê xwe nav malê de meselen vêk neken an an nakok bin derbareyî şêwazê rêvebirina malê gelek asayî ye. Jin cuda bin. Cuda bin. Bibîte cîranê Gelek asayî ye. Û cîranekî baş. Gelek asayî ye yanî gelek asayî ye gelek rîna xarê û seredana êk û du bikin û eyda û erefata û filan û bêvan û gelek û du rîna xarê Ew rexnê tenê bihêne gotin û bihêne wergirtin û bi sîngekê fire û milê pehn bo êk û du bêtin ew dîken û gelek asayî ye yanî ev goran û bizava bizava goran û Yekêtî Niştîmanî Kurdistan yanî bi girîngî dibînin ku nêzîkî êk bin û hemî xîlafatê tenê siyasî bidine layekê û xîlafatê hizbî bidine layekê û bikevine ser xetekê pêxemet vî miletî Ji van qeyrana qurtar bike. Tiştekî gelekî asayî ye. Yanî gotineka kurdî ya heye dibêjtê bila em pîçekê bidîne bi xatira gelekê. Me gel me pîçekê hey wekû şexs min heza. Tiştekî heyî, te heza tiştekî heyî, bes ne tiştê dîtirê giringtirê heyî. Fere ez tu herdûk tenazulata bo êko dû bikeyn pêxemet ew tiştê tenê giringtir û yê pîroztir de ku bi rê ve biçin. Herêma Kurdistanê tûşî qeyranê here mezin bûye, tûşî DAIŞa bûye, tûşî tûşî ji nav çûnê bûye, tûşî tûşî birsê bûye, tûşî tapaseriyê bûye. Fere yanî bizava goran û heta partî û heta Yekîtî Niştîmanî Kurdistan û heta birayê Komal û yê Êgirtû yanî ew jî bêne ser xetê yanî hemaheng bin pêxemet wî borê henê qurs ser milê di vî miletî rakin, wan qeyranê tenê, wan êş û nexweşê tenê hemiya çareser bikin. Sebaret dirûşma ma dirûşma em heta vê gavê jî digel wan dirûşmayî ne û ew dirûşmê tenê jî kak Mûsa ez te dilniya dikim ne dirûşma me nema bernameyek bû niyeta me ew bû ku biçîne di hikûmetê de hikûmet rêkê bidite me em bernameyê xwe yê çaksazî cîbicî bikin. Rêk neda hewe? Rêk neda me. Yanî ne neda me em 5 sedê jî ji bernameyê xwe yê çaksaziyê yê rêvebirina vê vê ewdiyê cêbecê bikin. Em êkî ji wan êkî ji wan xalê tenê digirin ke bername cêbecê nebû. Wezîrê wezîrê me wezîrê pêşmergeyî wezîr bû. Du hêz du hêz hebûn êk 70 bû êk 80 bû êk tabi'ê vê hizbê bû êk tabi'ê hizbê bû. Hemî şiyanê xwe wezîrê pêşmergeyî hewl dan bizaft kirin ku û Emrîka jî piştevan bû pêxemet hêzeka niştîmanî bihête pêkînan dûr bîtin ji destê hizbî destê kesa neşiya rêk nehate dan. Ev ne dirûşm in ev heqîqet in. Bes eger layenê desthilatdarê biryar bi dest egerî harîkar nebîtin bizava gora neşêtin çi bikin. Pêngavê tasa êd emelî pavêjtin. Zor jane. Ya dîtir perleman behsê perlemanê kir. Behsê perlemanê û kara kirin. Ez çim bijme kak Mûsa êkem perleman e bi rengekî aktiv û kara û nûneretiya vê xelkê Kurdistanê kiriye. Yani hindî ew perlemanê tenê Herêma Kurdistanê ew xalê xûlê tenê berê êk û du û sê hemî perlemanê hizbî bûn. Hemî perleman ji biryarê mekteb siyasî bû tad nedan. Êkem perleman bû da ku karê xwe bi diristayî eda ketin ji kar êxist. Cihê daxê ye jî ev e. Yanî nabîtin perlemanek nûnerê xelkî û bi dengê xelkî hat bîte pêkînan û hat bîte duristkirin û şer'iyet wergirbîtin ji xelkî nabîtin hizbek wê selahiyata hanê bidite xwe, wê rêka hanê bidite xwe, wê cur'eta hanê bidite xwe û perlemanî ji kar bixîtin. Û mixabin yanî Herêma Kurdistanê ev e êk ji wan muşkilê here giring ev e yanî ku perleman vê govê ji kar keftiye û serokê perlemanî perlemantar neşên yanî gelek xir vebin û gelek kom vebin û bo bo çareseriya kêşeka dibêjin ya ya Herêma Kurdistanê vegetê meselen texîrbûna mûça, nedana mûça kêşe ye yanî ev e muşkileka geleka mezin e. Zor baş e. Mamosta xelk behsê wê çendê diket yan em jîn tête gotin heta hinde cara dezgayên ragihandinê jî de yên hindek hizb û hêz û layena ku ev rêkeftina tenê dê sinûrê wê sinûrê parêzgeha Silêmaniyê bît û başiya wê jî heker hebît tenê bo xelkê Silêmaniyê boçî çinku nakokî li nava bajêrê Silêmaniyê hebû senterê bajêrê û hemî qeza û nahiyê wê çinku du hêzên siyasî li wêrê bûn ev rêkeftina tenê bo wêrê baş e bo wana bi tenê baş e û heta tata gotin jî ku hîç carekê ev e kartêkirinê ser hîç parêzgeheka dî nake tenha parêzgeha Silêmaniyê nebît. Tu dibînî tenê bo parêzgeha Silêmaniyê baş e yan baş e bo giştî û dê xalên wê jî berbelav bin û hemî xelk dê mifayê jê wergirîte. Nexêr, rêkeftin bo Herêma Kurdistanê hemiyê baş e. Eger em bêjîn bo tenha bo sinûrê hinê ye, ew boçûneka ya şaş e ya xelet e ne cihê xwe de ye. Çunke rêkeftin wekû berî nûke jî me îşaret pê da yê lijna lijna hevpişka siyasî yê gel nêzîkî 30 hizbê tenê dirûniştê xarê li Kurdistanê ji xwe ew hemî hizbê siyasî xwe hemî cemahîrê wê xelkê Silêmaniyê nîne nexêr yê Tevlêrê ne yê Dihukê ne bîrûbûçûnê wan xelkê henê bîrûbûçûnê hizbê wan in ew hizbê tenê hemî wekû min îşaret pê dayî zûrbeya wan ê gel maddê tenê ne û ew xalê tenê ne ew ê di ku rêkeftin li ser hatiye mûrkirin. Zor baş. Mamosta, hêz û em bêjîn layenên cîhanî yên em bêjîn hêzên cîhanî yên evrûk heyên ku li ser erdî heyîn çawa temaşeyî vê rêkeftinê kiriye? Destxweşî lê ketî û bizava goran kiriye yan jî bêdengî hilbijartiye? Bêguman ew roja wajû kirin hatiye encamdan li ser rêkeftinê. Taybet welatên zilhêz. Belê. Ew rêkeftina hinê bi amadebûna konsul û sefîrên biyanî yanî yê Amerîka, yê Brîtanya, yê Fransa, yê Elmanya tê de hazir bûn. Her huzûra wan bi xwe û delîlê wê çendê ye ket razî ne ser vê rêkeftinê hemî xalê tenê. Zêde barê wê çendê ye yanî hemî ew seredanê tenê ev ê bo cenabê kak Nûşêrwanê têne kirin, ew sefîrê tenê, ew konsulê tenê, ew siyasetmedarê tenê, ew parlamentarê tenê di Ewropa û nûnerê tenê yê di rêkxirawên dewletê Ewropî yê nîvneteweyî. Ev e hemî tekîd in û hemî jî tekez in ser wê çendê ku piştevaniya rêkeftina henê ne. Ji rexekê dîtir ve heman seredanê di bo mekteb siyasî û hevalê tenê yê dibînin û tekezê tekezê ser wê çendê dikin ku baştirîn rêgeçare ye bo hemî kêşe û nexweşî û qeyranê tenê di Herêma Kurdistanê ve girtî. Zor baş e. Şandê hevpişkê va herdu hizba li vê dawiyê seredana Bexda kir û digel hindek ji hêz û layenên siyasî yên Bexda kom vebûn. Boçî Herêma Kurdistanê hindek hêz û layena dijatiya xwe derêxand û heta hata li qelemdan jî gelek navên neciwan hatine pal vê seredanê û gelek em bêjîn peyvên neşirîn jî hatine pal vê seredanê. Eger çi bûn? Boçî vê vî şandî seredana Bexda kir û bi vî şêweyî pesnawa hate kirin li Herêma Kurdistanê? Axir lijne hevpişk di seredana xwe de bo Bexda Ji xwe seredana Îsraîl nekiriye, xwe seredana Îranê û Tirkiyê nekiriye. Seredana paytextê Iraqê kirî, seredana hikûmeta merkezî ya kirî, hizb û layanê siyasî dîtî ev ê li Bexda ev ê hikûmraniyê dikin ku ew paytextê henê her paytextê Iraqê ye ku em wekû Herêma Kurdistanî beşekîn jî. Ma heger seredana Tiştekî gelekî asayî ye. Tirkiya û Îranê û Îsraîlê jî bike tu bêjî kêşe wekî ya Bexda lê bê. Axir ev e kêşeyeke navxweyî ye ya niştîmanî ye yanî ev e hemî ya bi Herêma Kurdistanê ve hatiye girêdan. Yanî bû jî ez ê pirsa xwe bime Bexda ew bibore bû jî bime Enqere def Erdoganî bû jî pirsa xwe bime def Xameneî an Tehranê an erdekê dîtir. Em çarçovê sinûrekê dijîn bijînê Iraq. Herêma Kurdistanê Herêma Kurdistanê beşek e li dîv distûrê, ew distûrê henê wê ku Herêma Kurdistanê, xelkê Kurdistanê 2005 deng bû dayî. Em beşekê ne li Iraqê. Tiştekî gelekî tebîî ye. Şandê hevpişik yê siyasî seredana Bexda biketin û digel Ebadî û digel Malikî û digel Yêdî û Yêdî dirûnî Texarê. Yani tiştekî gelekî asayî ye ez dibînim xalê Rêkeftinê bi wan şirove bikin, şêwazê mîkanîzmê û ka bi çi reng e û bi çi şêwaz dihête cêbecêkirin û tiştekî gelekî tebîî ye. Cihê heybetiyê ye rastî û cihê heybetî pitir, yê ser Sûrmanê pitir her ew layanê hene ev ê ku rexnê li lijna hevpişik kirin ku seredana Bexda kirî li gel layanê henê rûniştiye xwarê her ew layan jî berî nûke berî nûke her hevalê wa bûn û her rêkeftin gel wan mor kirin. Û vê govê jî şirîk in gel wan. Mesela yani layanek cêgirê cêgirê Ebadî ser bî layanê henê vê evê ku dijî vê rêkeftinê rastayî û propagandên ne cihê xwe de lijnê ve venîsandîn. Yani cihê ser surmanê ye. Yani boçî dê bûte bûte helal bîtin dê bo min heram bîtin. Di wextekê de ku em xwe careke dî bîra te înmê Wextekê de ku em xwe wekû Herêma Kurdistanê beşekî giring ji Iraqê heta vê gavê. Zor can e. Mamosta ez dê behsê êk xala diya vê rêkeftinê kem û bernameyê me berev dîmohekê ve çû. Ev rûke tiştê herî nexweş berûka vî xelkî girtî ew jî gendel ye. Yanî her cihekî ku tu dibînî dê bêjin gendelî nebît kar bi rê ve naçît. Gendeliyê hindek bûne filan û hindek bûne bêvan û heta dawiyê. Ev rêkeftine dê gendelêt mezintir peyda ket. Yan ev rêkeftine dê gendela li pişt şifşa peyda ket û nûdanî te pişt şifşa. Dê çi ketin? Dê serwet û samanê welatî gel xwe dabeş ket yan jî dê li ser xelkî dabeş ket? Yek ji xalên giring rêkeftin tekîd li ser ketin û her du hizb wekû Goran û wekû Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan pabend in ser ku gendeliyê nehêlin û çaksaziyeka rasteqîn ya rîşeyî encam bidin û ev e jî bi pey yasayekê, maddekê qanûnî ji perlemanê bû derkevîtin û li dîv roşnayî yê yasayê, binemayê yasayê gendeliyê nehêlin. Her kesekî, her kesekî gendelî ser tesbît bîtin, dakokî li ser wê çendê dikin, her du hizb. Û ez bawer dikem yanî xelkê Kurdistanê û hizb û layanê dîtir jî yê siyasî tekîd li ser vê çendê dikin, her gendelkarek vê tim gehîte heqê xwe. Bes eger ser tesbît bîtin. Ema eger tohme bin û û tohmetbexşîn bin û nexêr eve dibîte û ji eve dibîte karê ewî diyê yê yasayê rastê yanî yasa li vê tin ya serwer bîtin ser hîç layekê siyasî û yê kesekê ve nebîtin. Vê ya serwer bîtin ew xwe ser min an ser te îzbat bîtin tiştek me gendeliyek me diziya vî miletî kiriye vê tin em sizayê xwe wergirîn. Eve ji layekî ji layekê dîtir ve destpêka bername jî min gotin ev rêkeftin hatiye mûrkirin hîç berjewendiyek ku ne ya bizava Goran û ne ya Yekîtî Niştîmanî Kurdistan tê de nîne. Yanî em nerniştîne ka xalekî xalekî bila bo min êk bît te derê ser hindê teekîdê diketin wellahî neft dê dê da baş kiribît mabeyna Goran û Yeketî wellahî budcê Herêma Kurdistanê dê da baş kiribît mabeyna Kurdistan yan jî filan poste dê bo min bîtin û eve dê bo te bîtin nexêr ev tişte nîne hemî teekîdê ser wê çendê dikin ku ev qeyrane nemînîtin teekîdê ser wê dikin şefafiyet di budca Herêma Kurdistanê de hebîtin nefta neft û gazê Kurdistanê bîtin û Û şefafiyet hebî tene di hemî edbarê jiyanê de. Zor can. Demê min berev dîmahêkê ve çû. Heger cenabê te peyveka dîmahêkê hebî tu şêy kerem key. Wellahî peyva min a dîmahêkê ev e yanî ez ya êkê em ê derazînka cejneka pîroz de ez pîrozbahiya hemî xelkê Herêma Kurdistanê dikem û û daxwaza sax û silametî hemiya dikem û ev e êkiya dîtir erkê hemî hizbê siyasî ye bi taybetî jî hizba baladest li Herêma Kurdistanê vê destpêşxer bîtin vê pitir Harîkar bîtin nav mala kurdî êk rêziya hêzê siyasî yê di Kurdistanê pitew bikeyn û hêz bikeyn û xwe berhev bikeyn û xwe ragirên beramberî wan tehediyatê tenê wan gorankariyê tenê wan pêşhatê siyasî ku dê li Herêma Kurdistanê û deverê vegirin. Yanî bila em hizirê tu çendê de bikin ew layana hinê siyasî bila hizirê tu çendê de biketin. Ke eve DAIŞ'ê berev nemanê ve bîtin. Merhela piştî DAIŞ dê çi çê bîtin? Eve giring e. Vê govê dever ya berev nezmeka siyasî, nexşekî nû ve çîtin, hevsenga, hevsengiya ciyosiyasî. Dewletê zilhêzî li ser manteqê vê govê şûl dikin, mumkîn e yanî sîvereka dîtir ser Kurda bête çespandin û ev ezmûna henê ye, ew ew xebata henê ye, ew qurbanê henê ye ev Herêma Kurdistanê pê dayê û şehîda û Enfala û Helebçe û heta dîmahêkê ev hemî belaş biçin yanî mixabin vêtin em êkrêziyê û rêxistina navmala kurdî pitew bikin. Ev ji hemû giringtir e. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Ez jî spasê te dikim Belê bînerên hêja û xweş dibî, bê çendê em gehiştine dîmûhêka xeleka evrûkeya bernamê hewa êvara badînan, hîvî dikem em şevin piçek xizmeta hewayên hêja û xweş dibî bikeyn. Heta em û hîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin. Bi xatira we.